Destpêka tebaxa 2014 DAIŞ'ê êrişî Şengalê kir, êrişî derdora Şengalê kir, komkujiyeke gelekî mezin çêkir. 6417 Êzidî revandin. 3570 kes ji wan hatine rizgarkirin. Çarenivîsa 2646 kesên din heta niha nediyar e. Bi dehan keçên Êzidî li kampa Hol li Rojavayê Kurdistanê hatine azadkirin. Zêdetirî 3000 kes jî koçber bûn. Tenê 43% ji wan vegeriyane Şengalê. Lê êdî Şengala berê berî DAIŞ'ê nemaye. Jiyan li Şengalê niha weke berê bi Êzidiyên ku vedigerin nexweş e. Dema ku Êzidî vedigerin tenê li bîranînên tehl û li bîranînên bi êş rast tên. Rastî Şengaleke kavilbûyî bê xizmet tên. Li Şengalê emanet jî nemaye. Bi dehan hêzên cuda li Şengalê hene rikberiya hev dikin. Reyhan Îsmaîl a temen 24 salî di sala 2014 de ji aliyê DAIŞ'ê ve hat revandin. Wê dema rêxistina radîkal êrîşî Şingal û derdora wê kiribû. Piştî çend car danûstendina li gel û veguhestina wê bo Sûriyê, cara dawî li Tirkiyê hat dîtin û bo warê bav û bapîran hat vegerandin. Dema gihişt gundê Herden ê nêzîkî Şingalê çavê wê li goristaneke biçûk ket. Di wê goristanê de sê birayên wê û çend Kurdên Êzdî hatine veşartin, piştî bi kom hatibûn kuştin. Hemû çûn, tenê hestiyên biçûk li nav tabûtan bo me vegerandine. Hemû hatine veşartin. Kes nikare di tenîşta wan re derbas bibe. Ciheke ketiye ser rêya Sinûn û Şengalê. Piştî heft salan ji têkşikandina DAIŞ'ê ji zêdeyî 3000 derbideran tenê 43% wan vegerandine Şingalê. Reyhan û birayên xwe heta îro li taxên bê xizmet û cîbicîkirina yasaya qerebûkirina rizgarbûyên destê DAIŞ'ê ya nîvco ne. Nahêlin bi sedan kesên hevawayên wan li vir dest bi jiyaneke nû bikin. Ez dixwazim li gel birayên xwe bimînim. Lê li Iraqê sedemeke nabînim ku min lê bihêle. Rizgarbûyî be yan na, Iraq êdî ti wateyeke wê nîne. هذا بيتي القديم كان بيه غرفتين. Berekat Xelîl heft sal xweydana xwe rijandin heta li nav Şingalê xaniyek temam kir. DAIŞ'ê di 2014 de teqand. Niha li gel neh endamên malbata xwe vegeriyane Şingaleke wêran. Nakokiyên siyasî derbarê birêvebirina qezaya wî û nebûna xizmetguzariyê ew kirine kirêçî. هذا استقبال هذا كان غرفة نوم واحد. Ev odeya mêvanan bû. Odeyeke xewê li vê derê bû. Ev odeyeke 5 bi 4 û ev 4 bi 4 û ev jî serşok bû. Ev hol û ev jî metbexe û mermera wê ye. Destpêka tebaxa 2014 DAIŞ'ê êrişê Şingalê û derdora wê kir. 6417 Kurdên Êzidî revandin, 3570 Kurdên Êzidî hatin rizgarkirin û çarenivîsa 2646 kesên din nediyar e.